Gera şeşana Mihrîcana Govendê ya Şehîd Ronahî Bawer bi beşdariya 23 komên ji bajar û navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê her wiha ji Helebê li navenda çand û hunera Aram Dîkran a bajarokê Rimêlan dest pê kir. Di destpêka Mihrîcanê de komên beşdar ji pêşiya navendê heta çerxereya Şehîd Xebata Girkêlegê meşiyan û banga azadiya Rêber Apo kirin. Paşê koma kevneşopî ya govend û stranê ya Dêrikê Mihrîcan dest pê kir û koma vejandina çanda stranê ya Reqa hin berhemên xwe pêşan dan. Di roja yekema Mihrîcanê de koma Silava ya stranê ya Kobanê her wiha koma Şehîd di Serheda Helebê çar govendên Efrînî pêşan dan. Di dawiya roja yekemîna Mihrîcanê de koma kevneşopî stran gotin û beşdaran govend gerandin. Li gorî Komîteya Amadekar armanc ji Mehrecanê ew e ku çanda herêmê biparêzin û çanda gelan bi rêya govendan vejînin. Destpêkê em Mehrejana Şeşemîn ya Şehîd Ronahî Bawer em li Rêber Apo li hemû şehîdên Kurdistanê em pîroz dikin. Ji xwe em wek grûp grûpê Efrînê ne, grûpê Viyan Soran. Em bi herêma Agirî tevlî mehrejan festîvalê bûne. Ji xwe em bû texrîben sê meh em hazirtî ji bo festîvalê dikin. Ji xwe bi coş bi hewqas zehmetî em hinkî dikişînin ji ber ku em koçber in, ji ber ku hinkî rewşê me awarte ye lê ema lê ema dîsa jî em bi coşekî bi hezkirinekî bi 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 ewqas coşek giran em bi tevlî vê mehrecanê bûn ji bo ku em nasnameya xwe, koka xwe, çanda xwe ya resen em pêşkêşî gelê xwe bikin û em yekbûna xwe em nîşan bidin. Dirûşmeya her govendek çîrokek e, her çîrokek dîrokek e. Ji bo wê jî rastî wek hûn dibînin destpêkê de her her kewin tevlî bûne çi Siryan, çi Ereb, çi Aşûr, çi Ermen, me Yezîdî û Tirkmen jî tevlî bûne. Ji xwe ew keyfxweşiya me ku niha li vê derê ku em her kewinek li vê derê yek rih, yek dil bi hev re ku ev festîvala ku em bi ser bixînin. Ji bo wê jî ev a û her a herî giring jî ji xwe 16 mehê him salvegera Hevala me Jîna Emînî şehadeta wê em li her çar perçeyê Kurdistanê pîroz dikin. Ji bo wê jî we dît yanî destpêkê de meşek girseyî çêbû. Bi him cil û bergê xwe, bi mikewnê xwe, bi her kesî em tevlî wê meşê bûn. Rastî jî armanca me ku ev meş bibe meşa azadiya Rêber.